هەڵبژاردنەکانی نیوەی خولی سەرۆکایەتی کۆنگرێس تەنها ئەمڕۆ و سبەینی ماوە، بەڵام ئاڵنگارەکان سەختتر و قوڵتر بوونەتەوە سەبارەت بە هەڵاوسانی ئابووری و یاسای مافی لەباربردنی کۆرپەلە و گرانی بازاڕەکان و بەرزبوونەوەی ڕێژەی تاوان. بۆ زانیاری زیاتر دەڕۆینە لای هاوکارمان سیروان کاجۆ لە واشنگتنەوە. سیروانم کاتت باش. کۆتا کاژمێرەکانی هەڵمەتی هەڵبژاردنەکەی نیوەی خولی کۆنگرێسی ئەمریکا وا کۆتایی دێت. ئایا پەیامی کۆتاییان چییە؟ بەێ ئاسۆ چەند دەمژمێرمان و ئەف دەمژمێرژی بخۆرە پەیامێن داویەن بربژارێن هەردوو پارتیانتینن بسەریدا سەرۆک جۆ بایدن ji dawiya hefteyê û heta niha gera xwe ya dawî li wilayetên wekû New York û Pennsylvania pêktîne ji ber bi taybet Pennsylvania yek ji wan wilayetên herî girîng ên ku hem demokrat û hem komarî şer ji bo wêtkin ji bo ku di encumena nûneran û her wiha di civata Sînatoyê de bi dest bixînin. Aso tiştekî balkêş heye ku niha di dema dawî de ew peyamên ku ji destpêkê de komariyan û demokratan li ser behsa wê kir niha bi awayekî gelekî hêsan digihînin xelkê. Heger ji bo demokratan bi demokrat dibêjin heger komarî hatin ser desthilatê ew ê dawî li demokrasiya Amerîka bi vî şiklê heyî were. Li aliyê din komarî bi taybet serokê berê Donald Trump ku wek we jî got li Florîda bû di gotarên xwe yên vê dawiyê dibêje ku têkçûna aborî sedema wê komariyê ku mesela krîsa koçberiyê li başûrê Amerîka wilayetên başûrê Amerîka sedema wê yekên û em xwe dizanin wilayetek wek wilayeta Florîda ku hejmareke mezin ji koçberên Kuba û welatên dinên Amerîka Latînî lê dijîn ev babeta koçberiyê girîng e. Her du partî li wê wilayetê behsa babeteke girîng ji bo dengdarên wê wilayetê dikin. Li cihekî wekû Pennsylvania meseleya enflasyonê û rewşa abûriya bi giştî babeteke ku di demên dawî de bûne beşek ji peyamên siyasî peyamên kempênê yên her du partiyan. Belê baş e Sîrwan hokar çi ye? Biden çû bo New York û Trumpêş çû bo Florîda. Ji ber van sebeb em rastî ji ber ku yek jê wekû New York di demek di dirêj de wilayeteke demokrat Biden dixwaze ji xelkê bêje ku divê ev rewş bimîne heta ku karibe ajendeya xwe ya bi taybet ya binesaziyê berdewam dike. Di beşekî gotara xwe de got ku heger komarî hatin ser desthilatê an ku mebesta wî li desthelata Kongresê bûn piranî wê çaxê wê gelekî zehmet dibe ku ajendeya wî ya aborî bigihêje serî bi taybet di demekê de niha ku Biden dibêje û hejmarên hikûmetê dibêjin ku êdî enflasyon gihiştiye asleke bilind lê gihiştiye qonaxeke seqamgîr aso ji ber lo Biden dibêje divê Kongres di destê demokratan bibîne heta ku demokrat karibin ajendeya xwe di van du salê mayî serokatiya Biden de biqedînin. Li aliyê din komarî wek min got di bajarên wekû yan wilayetên wekû Florîda û her wiha Nikki Haley ku ew bi xwe jî balyoza berê ya rêveberiya Trump li netewên yekbûyî bû serdana Georgia kir û Georgia jî yek ji wan şeş wilayetên herî girîng e ku komarî û demokrat li ser dixebitin. Li wê dekê du babetên serekî hene babeta nijadê û her wiha babeta koçberiyê bi taybet li Florîda. Ji ber lo min bersiva yekê de got ku bi rastî her partiyek û her berbijarek û bi taybet kesnî wekû Trump wekû Clinton wekû Biden û Obama van peyaman li ser bingeha van wilayetan çê dikin. بەڵێ زۆر سپاس سیروان بۆ زانیاریەکانت.